wekî Hêzên Parastina Jin YPJ'ya em niha cihê xwe li hepsa Ixtar digirin ji bo ku em cîhanê ji vê terorê biparêzin, ji ve hovetiya DAIŞ'ê biparêzin. Em niha li vê derê heya dawiyê li ber xwe didin. Em ji bo ku bigihînin rêya giştî ji ber ku li vê derê DAIŞ'î hene, DAIŞ'î tên girtin, ev DAIŞ'î xeteriya xwe li ser cîhanê hemû çêdikin. Ji bo ku em cîhanê ji ve xeteriya xilas bikin, em bibin dengê cîhanî, em vê derê va DAIŞ'a em parastin dikin ji bo ku zindan nefiltin. Em ji bo vê yekê heya ku niha li vir ber xwe didin. Ev du roj e em parastina zindanê dikin. Em heya deqa dawiyê jî zindana Ixtar ya ku tijî DAIŞ'î tê de hene em ê biparêzin. Ji bo wî hemû cîhan çavê xwe li vê veke. Heya nuqta xwe yê xûnê dawiyê jî em ê li vir ber xwe bidin. Ji bo ku em hemû mirovahiyê biparêzin, ji ber ku em wek YPJ dibêjin em hêza cîhanî ne, em parastina mirovahiyê dikin, em ê li gorî wê bin û em ê heya dawiyê biparêzin. Ji bo ku qetil'am ser gelê me çê nebin, em li vê derê vê berxwedaniyê dikin. Em ê heya dawiyê jî biparêzin. Ev du roj e êrîş pir dijwar tên. Pir dijwar hikûmeta demkî ya Şamê pir dijwar û çeteyên wê êrîş me dikin. Em li vê derê em ê li ber xwe bidin. Çi qasî bi top û teyaran û bi ew êrîş me bike em ê li vir ber xwe bidin. Em ê cîhanê ji vê xeteriyê heyî biparêzin. Lê gereke cîhan çavê xwe li vê veke û bi me re destek be ji bo ku em bikaribin parastina cîhanî bikin. Çi ji me bê xwestin em ê heya dawiyê amade ne parastina gelê xwe bikin, destkeftiyên gelê xwe biparêzin. Em ê her tim ji vê re amade bin. Em ê her tim li ser vê xetê bimeşin heya.